Hatim hatim. Wî çi hîvê dil ku yê? Bismû saet çend lê? Cebse fetisîm lê hinek bêhna xwe bigirim. Ha maskê xwe der. Wî wey perê. Ay ay hatiye serê min. Çi bû? Ca lê ka xalîça tê? Min rêkir şiştimê. Wî bê sermanê çawa zuha be. Korona heye min got bila mal paqij be. Erê ca min derê ku de me ez ardê rûnê me. Lê vê derê rûnê keçê. Na na wele pişta min dêşe ez dikarim. Ka vê balifê daniba. Ka ka Ez hînê erdê bûme ha berê. Wî. Wî. Cê te rehet e. Rehet e rehet e. Baş e lê bes e wî. Ez terligê xwe jî derxim dayê. Ev Xwedê dilê me wiha rehet nebe Xwedê ez ez ê jê erdê rûnê. Ê were were. Wî. Ê te got tu çima wisa dereng hatî hîvê ji bo Xwedê. Ma ev. Hey keçê ya serê min. Ne serê kûçika. Çi bû? Ev korena ev qedexe qedexekirina korena ye çi ye? Bi Xwedê hişê min tevlî hev bû çû ez nizanim kîjan saetê de derkevim kîjan saetê de bikevim malê. Wî yek dibe saet deha de derkeve yek dibe yanzda de derkeve ez jî hema min got wele êdî çi be ez diçim ez digihîjim mala perê min derî kişand û ez reviyam bin banîjeyan de rev bi rev ez hatim bi dizî. Ê tê çawa biçi mala xwe? He? Çima? Ê tu ne ser 65 ayî? Ferê. Niha ez çima 65 im tu xwe Ha? Ez û tu ne zarok hîvî tu car vê meselê qebûl nekî lê tê tu 15 salan Erê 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 pir xweşa te diçe tu min pîrke xwe bi xwe genc Ka ka ka. Ma zuwa dikî? Erê erê. Zivistanê ber çay xweş dibe. Lê tu ji van te niha ji van qedexeyan çi fehm kir? Lê dayê êdî niha te fam nekiriye ji te re bêjim. Niha sibî zû saet heştê heta dehê êvarê em mecbûr in hemû derkevin derve. Yê ku bikeve mala xwe tê ceza binivîse. Piştî saet deha jî dehê şev divê em mala xwe de xwarin çêkin bikin paket bibin loqantê bixwin. Aha neyê şevê şûn em biçin loqantê paket bixwin. Ê wisa gotin hêvî ma em çi bikin? Te şaş fehm kiriye ha. Gotin dehê şevê heta nimêja sibê saet pêncê nimêja sibê. Eh heta pêncê sibê bila zarok biçin qehwexaneyan ders bixwînin. Lê Naçin qehwexanê, keçê yê ku dixwaze perwerdê bimîne yê ku yî ser 65 e dê biçine qehwexanê a mecbûr e a ev tu gere tu biçin ha qeyda xwe bi mektebê çêke. Ê de ez çi zanim min jî me tevlî ev kirin. Ez zanim çima wisa kirin. Min jî fehm kir. Dibêjin bila ev korena hişê wî tevlî hev be, bila nizanim ka kengî derketine kengî ketine malê. Ha? Te rast got. Dewlet baqil e. Yanî dema em wisa di wisa diçin, korona nizan wekaniya em li derve ne, em em li malê ne, li sînemayê, lokanta em Qehwê ne. Yanî nizane. Baqil, baqil. Ez çi zanim. Hîvê xweş çêke. Ê herê tu nayê ez bixwim jî. Tu nîvê davêje çopê. Na o poçik e. Nazik çêke hişk nabin. Îcar ez hem ji ber koronayê dereng mam. Hem jî ez wextê hatim di kûçeyê de keçikek xwe avit pêşiya min got wisa xaltî. Xwe min ez wisa tirsiya. Min got aha wele ceza ji min re. Min qehpalt. Min got min qehpalt ceza ji min re dibire. Min got min got na wele min nizanîbû saet çi ye. Min got heta min jê re got got xaltî netirse netirse got ez tiştek nedibêjim. Min dî tiştek da destê min bi ser re va te. Çi da destê te? Got xaltîkê Kampanya dest pê kiriye. Çi kampanya? Em min got çi kampanya çi ye yanî erzanî heye çi heye? Keniya got na na. Got kampanya jina ya em xwe diparêzin. He got em xwe diparêzin. Dest pê kiriye ez dixwazim ji te re hinek behsa wê bikim. Peyivî peyivî wisa aqil aqil. Ha tu ji bo wê dereng mayî ne? Pê çi dibû? Min got yanî em xwe ji kê biparêzin? Qey kesekê em xwe biparêzin? Em got em ji kê biparêzin? Em got çi em xwe biparêzin? Got xaltikê li hemberî tundiya mêran. Tundî. Tundî çi ye keçê? Yanî vê zilm pêşt zilma ser jinê. Te ji wisa pirsî? Min jî got ma min jî got yanî çi ye tundî çi ye? Yanî ez zanim tu nizanî tundî çi ye ji bo wê dibêjim. Wele ez zanim tundî çi ye min dîsa jê pirsî. Ê çi got? Got got tundî. yanê ewa zilma ser jinê. Yanî ew êrîş û neheqî û hemû çî tê serê jina dibêjin tundî. Tundî e. Got me li hemberê vê kampanyayekî daye destpêkirin em xwe diparêzin. Îja peyvî got niha ewek heye got patriyarkar. Partiya kal hîvê tu çima tiştek nizanî xwe. Gerçi got partî min min jî destpêkê got partiya kal min jî wisa fehm kir o derew tune wele derew tune got min jî got partiya kal keçik dîsa keniya got na xatîkê patriyarka. Ê çi ye pa partiya kal partiya kal anku Partiya kal û pîra ye. Xwe pîr in, temenê wan pîr in, hişmendiya wan pîr in û bi xwe partiyek ava kirine gotiniya partiya kal. Xwe min min jî got wisa ye. Ê çi got? Na ne wisa ye got partiya patriyaka na ez nayê ser zimanê min jî patriyar patriyaka. Partiya Patriyarka. Dilê xwe çawa xar û wîç dike ê. Got patriyarka peyvekî fransizî ye. Baya zê fransî ji ku bizane ma vê kuçê kolanên vê bajarê kê fransî dizane êca partiya qal êca fransî êca kurd êca perê hîvê. Min jî got ma kurdiya wî tune? Got heye got bavsalarî. Bavsalarî eh. Ha yanî bav bav sal sal bi sal sal bi sal pîr dibe kal dibe dibe partiya kal yanî bav sal dalarî. Na na zehmet neke ewqas. Min jî berê got wisa ye. Got na xaltîkê ne wisa ye got yanî patriyarka Tundiya li ser jinî yanî çi ye? Min got yanî çi ye? Çi ye? Çi ye li ser jinî? Bila îdare ke ez ê bêjim. Min got zilma ser jinî, hişmendiya mêr yanî desthilatdariya mêran. Ha pergala desthilatdariya mêran got. E îja min got pergal. Min got pergal çi ye? Got xaltikê te dê Wele tiştekî ku ku wisa li Pergal yanî ewa dê li hev dîna ew jiyana ku li ser ava jiyan yanî Erê îja min got niha em çi dikin çi ye yanî min got xaltikê teqet Tundî dîtiye yanî şidetê yanî zilmê ji mêrê xwe dîtiye got Wele min lêdanê nexwariye. Ne dikarî. Ne dikarî. Wextê niyeta wî hebû me Lê bila me ne me nehişt. Ez ditirsiyam direviyam. Nedigihîjme. Nedigihîjme. Bejna rizû. Em bejna rizû îja xwe tix dikir û xwe davit. Hema Cemîl Cemîl ji te ditirsiya. Ew netirsiya lê Cemîl baş bû. Ne ne em heqê wan nexwin. Ne Xwedê. Em me got min ji keçikê re jî got min got wele min lêdanê nexwariye. Xwedê me jî nexwariye. Min tundiyek wisa nedîtiye. Erê yanî em xwe naparêzin jî. Baş e. Ne hewce em xwe biparêzin. Got xaltîkê ne tenê ew. Got tundî cûr be cûr e. Çawa? Got çawa yanî tundî çawa? Yanî lêdanê li vê aliyê de lê dixe li vê aliyê de lê dixe. Cûr be cûr e çi ye yanî? Got derûnî yanî psîkolojîk psîkolojîk şîdet heye. Got tundiya psîkolog heye derûniya mirov xirab dike. Min got çi ye? Çawa yanî? Got xaltîkê ez ji te bipirsim got mesela got Zilamê te ne got zilam jî hûn keçik got hevjînê te. Min got zilamê min got zilamê te na. Qebûl ne. Hevjin. Hevjin. Hevjîn. Hevjîn. Yanî hevjînê te. Rast. Rast. Dizane. Dizane. Wele jiyana me pir hevpar jî nebûye. Got. Got nebêje zilamê min. Got ne qebûl ke bêje cina min ne jî. Bê bê bicemê bê xwişka min. Sare sar. Ya xalîçê jî tu rakiriye sare. Îja go hevjînê te go qet hesûdiya dikir mesela ji te re digo ez hesûdiya te dikim. Çawa? Îî min got keçê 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 anî serê me. Tedî perê tu zanî ez genciya xwe de pir bedew bûm. Erê Xwedê te bedew bû hînî. Erê Xwedê ne wekî me ne ne. Ti jî bedew. Were tu genciya xwe de nerim bû. Were nerim bû qebûl ke. Qebûl ke perê xwe dixeyîlîne. Te hem baş bû. Di genciya xwe de ah ji zayîfbûnê de hejiya ji ber wê nerim bû de hinekî kîlo stand di baş bû pak. Min de veke min ê Cemîl Cemîl rind bû. A Cemîl rind bû. E Cemîl rind bû. Ana hez niha E îja go Heqê Cemîl nexwe Cemîl rind bû. Go hesûdiya te dikir min go Erê çawa? Ez bedev bûm qîza min. Digot tu nikarî derkevî derva nedihîş ez derkevim. Çiqaw keyfa me dihat. E me digot qe me digot qe ji me hez. Hez dike. Keçik got ha. Lê niha ez sê rojan neçim mal nabêje ka ka perê ka. Aya bêje. Lê wê demê me digot qey ji me hez dike. Ax ax me jî digot e perê tê bîra te. Ê çi got ê ka çi got yanî ew hezkirin ew hesûdî. Ew tundî ye got. Ew jî tundî ye. Tundî çi ye? Yanî zilim, zilma mêr. Zilim çi ye? Partiya. Patriyarkal. Patriyarkal. Patriyark çi ye? Bavsalarî. Bavsalarî ye. Çi ye? Pergal yanî li hev ayên patriyarkal bi ev. Desthilatdariya zilam. Erê Xwedê rast got. Got ew jî tundî ye. Wextê ku wisa dikir got. Xwe baweriya te kêm nedibû. Min got lê çi? Min Xwedê min nedixwest ez neynikê binêrim. Bi salan em li mal derneketin tê bîra te. Ev 40 salê dawî dîsa em baş bûn tên diçin hîvê tê bîra te ez bûkek nû nû taze bû. Me dît vaye Cemîl hat destê wî de di xalîçê di xalîçê sor tu car bîra min naçe. Hat ket hat kete odê gotê Perîhan îdiha negot me xelat ji te re aniye an jî pîrozê min bare min got avê tê wî de gote ha kerem ke. Ay ez çiqa kêfxweş bûm di xalîçê wisa dirêj min ber doşeka xwe de raxist. Çiqa keyfa min hat, çiqa keyfa min hat. Min dît ah dîsa ew tiyê min. Tiyê min yê min piçûktir a temenê min ji min piçûktir e. Hat wisa serê wê wisa hat ber derê nerî awirek wisa avêt lê tiştek negot. Tiştek negot wisa nerî û çû. Lê min jî got ka tiştek negot ez filît. Lê dayê ez çi zanim êvarê dê çêbê serê me waye. Tiyê tiyo tiyo te here bêje Cemîlê bêje Cemîl ma perê çi bixwaze tê biçe bistînê, perê çi bixwaze tê bikirî. Cemîl hat gotê nav navê nabî tu van xalîçê ra nabî. Ez hem giriyam hem min van xalîça top kir. Hem giriyam min top kir, min top kir min hat dat. Min gotê Hîvê veşîre kengê mala me hebe ez ê ji xwe re rim. Ez jî ketim bela te. Ez jî min bir avit dolabê. Ew xwesiya min nedît. Got ev ya kê ye? Ez newerim bêjim ya perê ye. Ez bêjim min negot a perê ye, min got ya min e. Got te ji ku aniye? Min kiriye. E min got min kiriye. Ew xwesî xwezûr jî me xwarin. Xwesî jî zilam kişand. Gelek kêşa lê da kêşa. E e e îja min got min kiriye got te pere ji ku aniye? Kî ma pere min a berev kiriye. Bawer nekirim min xalîçeyê girt û ez reviyam. Ez reviyam min got bise êdî çi tê serê min we tê tê bîra te. Niza berê xalîçeyê çi kir tê bîra te? Çê ma nayê bîra te me ber Etar, etar hatibû gund me çû firot me gote hema bibe va xalîça bila çavê me nebîne. Me hinekî loqum û piskivêtan kirî. Şekla wê Veysel Qaranî jî hebû Tamam çi xweş bû. Îja me newêribû li ber çavê wan jî bixwara. Ya hîvê em vê rojê hem giriyan hem kenîn hem me loqimê xwe jî xwar. Rojê me xweş jî çêbû xirab. Sed heyfa wan. Loqimê sedrazem xweş bû. Xweş bû. Na piskivêtan da me dixist. Loqimê ne hen ew tam tune ya. Na. Na wele tamam. Erê tune ya Xwedê. Ax neyse min got keçik behsa xweparastinê kir kir. Min got temam em niha çi bikin? Ev piştî vê temenê ez ê çi bikim? Min got em xwe çawa biparêzin? Em co bigirin destê xwe, em nexweşiyê bigirin, em meydanan bigirin, em çi bikin? Wela nexweşiyê min heye pişta min diêşe. Got çi zanî? Got na xaltîkê got wî jî hîn bin ji bîr nekin. Sal donzdeh mehê Xwedê got ji bîr nekin. Hevgirtina we hebe got. Got bila jin bi rêxistin be. Yani bê pişta hev bigirin. Pişta hev bigirin. Xwedê rast gotiye. Min got ev 25 mizdarê li hemberê şîdetê tundiya jinê. Jina. Min got ev derbas bike çawa. Got tenê ne ji bo rojekê xaltikê. Her roj her roj got hevgirtin bi rêxistin bin. Xwedê rast gotiye. Ew wisa xweş ku wisa xweş ku. Yani ew çi ye? Patriarka. Ew çi ye? Bavsalariye. Yani çi ye desthilatdariya mêran? Yani dibê xwe biparêzin he. Yani tenê ne xwe? Hevdu biparêzin, xwe biparêzin, hemû jin e. Lê dayê hîvê em vê temenê li ser vê xalîça lê ew ew du di gulê Sor li ser xwe naçe. Ew reng tu car bîra min naçe lê li ser vê xalîçê me hev parastiye. Em ê dîsa hev biparêzin. Xwedê.